Barova Dorian digel bayê bihêz û baranên boş li ser giravên Bahamasên mezin demek dirêj bi girr bû. Karbidest dibêjin bi kêmî pênc kes li girava Abacoya Bahamas mirine. Wan rijdî li xelkê kir di malan de bimînin egerçî barova li qonaxa xwe ya dawî ye li ser van giravan. Me divê dibêjine hevwelatiyên Abaco ku ketiye ber karîgeriya barovê, derkeftin ne bi selamet e, kereba biriye, lempe kar nakin, dar keftîne ser cadan, gelek xetere yek li dervey mala xwe bimîne eger ne lazim be. Dema keş û hewa rê bidet, tîmên alîkariyan dê herin wan deveran ku xelkê wan di tenkasiyan de ne, Me bi rastî amadekarî kirîne her demê kar bi selametî were encamdan. Kamîreyan wêranî û bandora Barova Adoryan tomar dikir dema tîmê televîzyona ABC çar kes dîtîn hawar ji bo alîkarî û rizgarbûnê dikir. Marcos Mor bi tîmê xwe re rijdî li wana dikir ku bi malevaniyan xwe bigehînin cem wan. Dezgeh û şarezayên keş û hewa pêşbînî dikin ku Dorian di xaneya çarê ya barovan de bimîne Dema ew digehte def avên Florîda, derengiya îro Sêşembê û Georgia û South Carolina sibehî Çarşem û Pêncşemê. Ferman hatiye dan bi milyonan xelkê def avên Florîda û South Carolina malên xwe bi cih bêrin. Rewşa awarte li North Carolina jî hatiye ragihandin û tê çaverêkirin Dorian demekî zû sibehî Çarşembiyê bigehewir. Çunku çavlêre ye hêz û leza vê barovê hind be, dem ji bo amadekariya nîne. Heta eger barova Dorian li def avên Atlantîk neda, lê pêşbînî heye baranên boş heta 25 santîmetran li bajar û bajarokên wan deveran bibare û bibe agera lehiyan ku dê xeter be li ser jiyana xelkê. Dezgeh û şarezayên keş û hewa pêşbînî dikin Dorian wek barove bimîne heta digehe Rex avên Oqyanosê Atlantik vê heftiyê.